Weqfa Jina Azad a Sûrî, ofîsa li bajarê Helebê ev demeke gelek xebatên perwerdehiyê ji bo jinan dana destpêkirin. Niha jî bi taybetî em li vê derê ne, em ê bi hev re kar û xebatê wan di milî perwerdehiyê de em ê nas bikin û ji we re parve bikin. Kar, xisûsî jina re ew mihnê wekî bozingî zêrî ye. Weqt li hacê kone îstî'mal ke û em zanin ino jin pir ostengiyo dikişîne. Qismî temrîd heye, qismî hasûb heye, qismî xiyata heye. Î lûxa jî heye teb'en. Tê de perwerdê jî dibin, dersê kurmancî, ê îngilîzî, ê erebî. Pênc def'a jî li vê derê me texrîc kirin. Berî vê bi heftokê me texrîc kir axir def'a. Û teb'en ser gindi şehode jî hene. Û teb'en em darin ziyoretê molo jî. من حقكم تعمل control T. Yanî cem meharetin telîmiyê hene, perwerde em didin. Wextê jin bi pêş dikeve, civak gî bi pêş dikeve. Em li vir alîkariya jin di alê fikrî de jî dikin û hişmendê wê berfereh dikin. Ji alê meselen nîqaşa semîneran ku li weqfê de çêdibe, dixwazin jin bi pêş keve, bi ser keve û em dixwazin ku jin ji alê aborî xwe xurt bike. Vir perwerdeyê me gî pêşketî ne, hejmar rind tên cem e, tilab pir in e û gî tên bi hezkirin tên, dielmin, dixwazin bielmin.